Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sihbeta me îro li ser Xweda ji me razî bitin. Em ji Xweda razî ne, Xweda jî ji me razî bitin înşallah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem heger çûyî Taîfê da deriyê şehrî de miletên Taîfê gotin zarokê xwe ku ça danin Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem wa zaroka Kuç danîn Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resûlê Xweda aleyhi salatu ve selam vedikir kuça, vedikir wa zaroka got ya Rabbî ev kuç yê te ne, ev evdê hej yê te ne ya Rabbî, Muhammed jî yê te ye sallallahu aleyhi ve sellem. Holê got Rabbê xwe. Laşê wî mane xwînê re derket ji devê şehrî. Darek dît pişta xwe da darê, got ya Rabbî, ma hîne xwînê re destê xwe re kir û got, Ya Rabbî, ez ji te razî me ya Rabbî, tu jî ji min razî be ya Rabbî, xema va tişta naketin ya Rabbî, hema tu ji min razî be bes e. Eceba em heger dikevî xem û kul û derdê vê dinyayê de em dikarî vê tiştê bêjîn. Heger siharê em derdikevîn ji derve heta nîvê şevê em tên malê, em tên malê jî qehr û kulê heyîn pişta xwe bidî balingî em dikarî bêjî ya Rabbî xema va derda nakî ya Rabbî. Xem nake ya Rabbî min nekar ez îro ji îşkê ji xwe re bibînim. Xem naketin min nekar ez îro deynê xwe bidim. Xem naketin îro pîrega min dilê min hêla. Zalavê min dilê min hêla. Dê û bavê min dilê min hêla. Cîranê min dilê min hêla. Xem naketin ya Rabbî. Tu ji min razî be ya Rabbî. Besê min e ya Rabbî. Çi bêtin bila bêtin ser serê min ser çavê min bêtin. Xeyrihî we şerrihî mînellahî teala. Hemî tişt li Xwedê têtin Celle Celaluhu. Mirov hûlê baweriyê bibitinê de mirov Xwedê ji mirov razî bitin. Eceba me ser riyê dinyayê me tişt welê kiriye em roja qiyametê bêjin ya Rabbî wellehî ji bo riza te me ev îşê he nekiriye. Ya Rabbî wellehî ji bo riza te me ev îşê he kiriye. Em dikarî vê tiştê bêjîn. Em bêjîn însanê ticaretê dike dikana wî heyî saeta xwe dibê tê melê bangê ditin Ew ê ticaretkê ve mijûl e. Wê heynê re neçi xutbê, bêjitin ya Rabbî ev e xutba min, ev e dikana min. Dikana xwe bigirtin lê bide biçitin xutbê. Bêjitin ya Rabbî ve min da te ya Rabbî. Ya Rabbî ji bo riza te tê me ya Rabbî. Izn û quweta Xwedê roja qiyametê bikare bêjî ya Rabbî min ji bo te tişt ka kirî ya Rabbî. Em dikarî vê îmana me, erê îmana me heye em vê tiştê bikîn. Pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem bêjitin sehabiya bêje çawa dê hiş weledê xwe diketin, hiş zarokê xwe diketin, welê heçkê bariyayê Xwedê bêtin Celle Celaluhu axiretê bêtin bila hiş Suheyl bîn Romî biketin radiyallahu anhu Xwedê jê razî bî inşallah bêjitin bila hijê biketin. Suheyl bîn Romî radiyallahu anhu çetin Medînê. Rêya Medînê de hin muşrik sekinîne dibêjitin izna te nîne tu biçî Medînê de. Bêji dibê hin izna min bidîne. Hîn izna min nedîn ez tîrkevancîgê gelê baş im. Ez ê va tîra kêşim hewe. Heger tîrê min têrê nekir ez ê kevana xwe şikênim, ez ê pê wê darî ez ê danim hewe heta son nefesa xwe ez ê hewe re şerê kime. Ez ê mîcadalê kime yanî dibêjitin va mîşrikên he. Lê vêca heger hîn min berdîn, min hin pereyê heyîn, hin mal û serwetê min ê heyîn, min ê hêlayîn. Ez ê cihê wê bêjim hewa, min berdin ez biçim Medînê, hîn jî herin ji xwe re wî perî, wî malî ji xwe re bibin. Muşrik vedikin hevdu, bêjin em vî pîrî bikujî çi ye, em nekujî çi ye. Hema em ê berdî bila biçitin. Çawa diberdin Suheyl cih pera dibêji wa, bêje filan derê ye. Muşrik dibazin çin ber û pera, Suheyl bîn Romî radiyallahu anhu dibazitin bal Medînê ve, bal Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve. Eger digihê Medînê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hêviyê ye. Çavê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çav Suheyl dikevitin, bêjî ya Suheyl, bêje ticareta te mibarek bitin ya Suheyl, te îro ji xwe re tiştê gelek mezin kir ya Suheyl. Xweda ji te razî bitin ya Suheyl. Vekê. Çi bî dest sif bigihê razîbîna Xweda Celle Celaluhu ya Resûlê wî sallallahu aleyhi ve sellem. Eceba em dikarî îro hin tişta feda bikîn ji bo Xweda Celle Celaluhu? Me çi feda kiriye heta îro? Me çi bo vî dînê Îslamê kiriye? Me çi kiriye? Em xwe muheseba xwe bikîn. Mirov hiş hina biketin ji bo Xwedê mirov hijê biketin. Mirov hiş hina neketin mirov ji bo Xwedê hiş wa neketin. Bêje roja qiyametê heft însan bin siha erşê Xweda de ne Celle Celaluhu. Êkê ji wan jî yê ji bo Xwedê hiş hevdu diketin ew bin siha erşê Xweda de ye Celle Celaluhu. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bêjitin sehabiya bêjitin roja mehşerê bêje qoltixek heye zalamek ser vê qoltixê rêniştiye ev qoltixê heş nûrê ye ev zalam jî riyê wî nûr jê diçitin heger radbitê mehşerê saat bitin tê mehşerê paya nayêtin têtin mehşerê nabînitin çim bin erşê Xweda de Celle Celaluhu. Çawa heger taf tê xwarê dibêje ehlê mehşerê dibînê nif xwehdanê re hine heta gûzeka xwe, hine heta çûka xwe, hine heta stûyê xwe, hine heta guhê xwe, hine heta ser wan re tavêje dibînin nif xwehdanê re nif xwehdana xwe de xerq dibin ev însanên he. Emma ev zelamê he ser qoltuxî ye, ser kursî rîniştî ye, bin erşê Xweda de ye Celle Celaluhu. Bêje pêxember şehîd giptayê dibin evê însanê he. Bêje ev kê însan e rîniştî ser vî kursî? Sehabî meraq dikin ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ev çi însan e ew çi zalam e ser wê dê rîniştî? Bêje ev ew kes e ew ê ji bo Xwedê hiş hevdû kirîne. Ezmanê we belkî ne eynî bitin, rengê we belkî ne eynî bitin. Emma ji bo Xwedê hiş hevdû kirîne ev ew zalam in. Rica Xwedê Teala me bike ji we zalama înşellah. Mirov çi bigitin ji bo riza Xwedê bitin. Heger riza Xweda tê de nebitin beyhude ye ew îş. Ya Rabbî em ji te razî ne ya Rabbî, ya Rabbî tu jî ji me razî be ya.